و شتێک و ئەم جنۆڤەندێ دەرکەتین بەردەری مل سەروات شاپێ ئاگاهی دایە دەنجێ ڕەشان بگو کەسێ هەن لێ دلێرن هەڵ مەجلیس ئەسکەریژی بینۆیەتی هەمبەری شەهیدلیت هەیە تێژوێ دەرێ بەر غەربی داهاتن و پشتێ 3 ساعتان مێ بihîst ku hevala dilora şehîd bûye. Ev sîxurê mîta Tirkiyeyê eşkere li xwe kurtê ku wî cihê fermandareke Meclisa Kobaniyê ya leşkerî ya bi navê Dîlara ji mîtêre destnîşan kiriye û 3 saetan bişûn de bi dronê lêxistine û şehîd bûye. Wî her wiha nexşeya xeta parastinê ya Binerd a nava bajarê Kobaniyê bi wêne û dîmenan ve nîşanî mîtê daye. Şemseddîn Reşîd Qasim ê 48 salî ji wan her 8 sîxuran e ku hêzên ewlekariya hundirîn an ku asayîş dema dawiyê ew girtine. Şemseddînê ji hîzana Bakurê Kurdistanê Xwedê giravî ji bo piştgiriya Rojavayê sala 2015 derbasî Kobaniyê dibe. Destpêkê dibe endamê asayîşê, paşê mamostayê peymangehê, paşê derbasî qada îdeolojîk dibe û herî dawiyê li Binerdê Kobaniyê dest bi kolanê dike. Bi gotina wî, mîta Tirkiyeyê têkilî pêredaniye û li malbata wî gev xwariye. Loma, wî qîma xwe bi sîxuriya aniye. Mîna Şemseddîn sîxurê bi navê Ehmed Mehmûd El-Xelef jî ku karê kolanê dikir bûye ser sebebê şehîdbûna fermandareke Meclisa Eyn Îsayê ya leşkerî ya bi navê Mizgîn Kobanî. Operasyona Sondê li kêleka asayîşê hêzên Sûriyaya Demokratîk jî bi navê Sondê operasyonek daye destpêkirin. Hesedê ragihan ku di vê operasyonê de ji Qamişlo, Tiltemir, Hesekê, Şeddadê, Dêrazorê, Reqqa, Minbic û Kobaniyê 36 sîxur hatine girtin. Li gor daxuyaniya Hesedeyê biriya van sîxuran mîta Tirkiyeyê tevgera gelek fermandar û şervanan şopandiye û ew bi dronan şehîd kirine. Di daxuyaniya xwe de Hesede her wiha dide zanîn ku serkar û berpirsên van sîxuran li herêmên Sûriyayê yên dagirkirî û li Mêrdîn, Reha û Dîlokê ne. Ji daxuyaniyên asayîş û Hesedê xuyanî dibe ku li dû her derbeyeke dronên dagirkeriya Tirkiyeyê sîxurek heye. Li gor te bi van operasyonên xwe Hesede û asayîş dê heta kîjan radeyê bikarin koka van sîxuran biqelînin nêrîna xwe bide.